Baş temaşevanên hêja hevpeyvîna Arkê dest pê dike. Mêvanê xeleka me îro Mamosta Şelal Gedo Serokê Partiya Çepa Demokrata Kurdî li Sûriyê her wiha endamê rêveberiya ragihandinê di Koalîsyona Sûrî de. Mamosta tu bi xêr hatî. Bi xêrê spas. Mamosta destpêkê tu wekû endamekî Kurd di Koalîsyona Sûrî de ta niha tiştekî zelal ji bo Kurdan nehatiye diyarkirin. Merema opozisyonê ji vê yekê çi ye? Di baweriya min de yanî merema opozisyonê a xelkên opozisyonê diyar e sebaret bi mesela kurdî, sebaret bi qediya kurdî. Li sala 2013 heya niha ême wekû ENKSê me belgenameyek, wesîqeyek li gel koalîsyonê îmze kiriye û ew wesîqe ji 13 14 xala pêk hatiye û mafê gelê Kurd û hela qediya kurdî û nerîna ENKSê bo ayende, bo misteqbelê Sûriya heme tê de diyar bûye û eşkere bûye. Di baweriya min de mesele ne mesela newayayê ye. Yanî em wan bi hev re wek dibê xebatekê dikin û dijî rejîmekî xwînxwar gi serê şeş sala ev şoreşe berdewam e. Newayê yek endameke îtîlafê ya ê kutleyekê koalîsyonê nava koalîsyonê de mumkin e newayên wan ew hebin ne baş hebin hinekî beramber mesela kurdî lê koalîsyon bi giştî nerînê wê eşkerin û diyar in û wek dibêje îtîrafê dike bi hebûna miletê kurd û bi mafê gelê kurd û bi rewşa Sûriyeyê pêşerojê yanî tişta xîlafê gi di navbera ENKSê û di navbera koalîsyonê de ma Wextê ku ew belgename ew wesîqe hat îmzekirin ser mesela federaliyê û la merkeziyê me li hevdu nekir. Ew jî me îhtîfaz kiriye bi mafê xwe ku em di erwêqê opozisyona Sûriya de dîfaê di ber nerîna xwe dibikin ku Sûriya ayinde Sûriyayek federal bi lê ewana weko îtîlaf û gelek beşê din ê opozisyonê wek dibêjin nerînê wan ew e ku Sûriya pêşerojê bibe Sûriyak la merkezî. Mamosta ji van daxwaza Ta niha we çi kariya hûn bi cî bikin? Daxwazên miletê Kurd û mafê gelê Kurd wê ne îtîlaf bide. Mesela Sûriya divê ku rewşa Sûriya çareser bibe û mesela Sûriya hel bibe û rewşa Sûriya û ayendê Sûriya diyar bibe hetanî ku di destûra taze de Kurd bibin xwedî maf. Yanî mafê Kurda mafekî destûrî be û di destûrê de bê nivîsandin. Di bahoriyê min de îtîlaf. Ne dijî mafê gelê Kurd wek berî niha me got ew 13 14 xalê ku di wê wesîqê de hene Îtîlaf, Koalîsyona Sûriya, îtîrafê bi teva dike û hazirê jî ku ew bi Kurd re tedaminê bike wextê nivîsandina destûrê. Lê em tev dizanin ku niha opozisyona Sûriya ne koalîsyon bi tenê yî ne îtîlaf bi tenê yî. Yanî gelek opozisyonê Sûriya hene, gelek otor hene ku anhaka şerê rejîmê dikin bi taybetî fesailê çekdar wekî din otorê dinî siyasî zor in. Lê ême wekû ENKSê têkiliyê me mubaşir em beşek in ji koalîsyonê ji îtîlafê û di baweriya min de nerînê koalîsyonê seba nisbet qediya kurdî nerînin eşkere ne û wadih in û ewek li ser tune. Lê hinek libs carê di raya giştî çê dibe li cem miletê me li cem kurd yanî muaridek li ku derê axaftinekê bike selbî Li ser Kurdiyan nerînin wan hineka kesên ku ne di koalîsyonê de ne jî taifî diaxivin xel dibe ew îtîlaf e. Yanî hemû muarada Sûriya ne îtîlaf e. Wek ku em zanin gelek eşxasê ku li qenalê rageyandin ku diaxivin û nerînê xwe yê şovînî car cara unsurî beramber miletê Kurd ya tiştên taifî pêşkêş dikin di xîlala rageyandin de xelkê me raya giştî tesîr dibe ewa ew endamê îtîlafê wa dibêje wa ew wa dibêje. Ev xelka ne ne navê îtîlafê din e. Îtîlaf, hemû endamên îtîlafê, zorbey endamê îtîlafê multezim in bi nerîna îtîlafê û multezim in jî bi wê wesîqa ku di navbera ENKSê û navbera îtîlafê de hatiye îmzekirin. A di, yanî helwêsta îtîlafê a wadih û a eşkere bêtir beyannameyê îtîlafê ne û bêtir tesrîhatê ku bi navê serokê îtîlafê derdiçin. Yanî ez tehediya raya giştî û her kesekê dikim ku carekê serokê îtîlafê bi selbî li ser qediya kurdî, li ser mafê gelê kurd li Rojavayê Kurdistanê axivî bi. Lê yekî muaridekî du wê here li Londonê gotinekê ji xwe re bêje li ser kanalê El Cezîre û wê xelkê bê wa îtîlafa gotiye. Eva ya lipsek heye di mefhûmê am de xelkê wa fêm kiriye ku hemû muaride di nava koalîsyonê de ye. Belê mamosta lê hinek jî rexna li karê endamên kurdî xwe dikin di nava koalîsyona Sûrî de. Tu wekû endamekê koalîsyonê tu çawa vê yekê dibînî? Ême yanî wekû endamên kutla kurdî, endamên kutla ENKSê nava îtîlafê de em 12 kes in. Naib reîs jî her hiseta me yî wekî dibêjî yek ji me carê bi dew bi şeklek dewrî dibe naib reîs yek ji endamê vê kutlê û di du hey'a siyasî ne û ez jî wek te tarîf kirin ha ez endamê daîra î'lamî me û hevalanê me yî dîtir endamê hey'a am in. Her yekî ji me di muesesa ku kar dike xwedî dewr e û xwedî rol e. Yanî îtîlafê, şandeke îtîlafê ji roja ku em derbas bûn nav îtîlafê, şandeke îtîlafê neçûyî mehfelek dewlî ge em yek ji me endamên kutla kurdî a ene kesê nava îtîlafê de ge ne beşdar be di nava wî wefdî de û ne re li wa mehafilê dewlî behsa qediya kurdî neke. Yanî îtîlaf ez hez dikim ji raya giştî re bêjim ku weko nadîk siyasî ye. Ê me weko kutla kurd, weko kutla ene kesê di nava îtîlafê de em derdê xwe, derdê miletê xwe, êşa miletê xwe, qediya xwe digihînin raya giştî û em di vê nadiya siyasî de dîfaa mafê miletê xwe dikin û îtîlaf jî bi îtîbar em beşek in jê wekî dibêje bi sêngek fire mecalê dide me ge em xelkê bibînin çi li meqerat û baregayên îtîlafê bin, çi li sefaratê îtîlafê bin li derdorê alemê, çi di nava şandên îtîlafê de be. Yanî muedel me hê zêdî wefdek û du wefd û sê wefd şandê îtîlafê dirin welatên alemê giring û muhim dibînin. Daîmen endamekî Kurd di nava wa şanda de ye û qediya Kurdî tê pêşkêş kirin. Ez bi xwe weko endamê Daîra Îlamî zêdî wefdekî ez beşdar bûm bi wifûdê Îtîlafê re, bi serokê Îtîlafê re ê pêşûtir ne ê niha Riyad Sêf. Ge em çûne me nûnerên mezin ê welatên cîhanê dîtine, me Yekitiya Ewropa dîtiye, em çûne li gelek welatê Erebî me civîn kirine bi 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 wizaraê xariciyê re, bi nûnerên mezin re ê wa welata. Beşek ji civatê me daîmen li ser qediya Kurdî ye. Di bahweriya min de Di riya îtîlafê re, di riya koalîsyonê re, di riya hebûna me re di nava koalîsyonê de qediya kurdî wekî dibêje tedwîl dibe û li her li cê biryarê, li cê qerarê, di metabixê qerarê de li welatên gewre û ê mezin tê behskirin û tê guftogûkirin û tê munaqeşekirin. Lê berî ku kurd bibin beşek ji koalîsyonê wek ku em zanin qediya kurd, êşê miletê kurd her hebîsê şeqama kurdî bû, Her sîra bû di navbera partiyên kurdî de, her qediya kurdî li şar û gundê kurd di nav tevgera kurdî de dihat guftûgokirin û dihat munaqeşekirin. Anha ême weke kutla kurdî me karîbû di riya koalîsyonê re qediya kurdî bigihînin her derekî, dengê miletê kurd bigihînin hemû welat û miletên cîhanê. Baş e mamosta. Weko tê zanîn ji destpêka avakirina koalîsyona Sûrî re pêkhata kurd tê de beşdar bû. Belê. Û belkî car cara postên bilind jî wergirtibin di koalîsyona Sûrî de û beşdariya we wek te niha jî amaje pê kir di hemû dîtinên navdewletî de jî ji bo kêşeya Sûrî. Lê dema tê li ser daxwazên Kurd e. Çima aliyên dîn yê opozisyonê xwe jê didin alîkî û li pêş jî disekin. Li pêşiya wa daxwaza jî disekinin. Yanî ev tê çi wateyê yanî? Îtîlaf bi xwe û kutelên nava îtîlafê li pêşiya mafê gelê Kurd û li pêşiya nerînê ENKS'ê di nava koalîsyonê de nasekinin. Wek berî niha me got, me hinekî dew berda ser meselê, me hinek şirove kir ji bo temaşevana û guhdara ge xelk raya giştî her muaridekî Sûrî dibînin di nava îtîlafê de. Mumkin e anha ka desteya bilind beşek ji wa a mufawedata dijî mafê gelê Kurd e. Tiştna dibêjin ne weko teteluat, ne weko nerînê ENKS'ê û ne munsecim bi wê wesîqa ku di navbera ENKS'ê û koalîsyonê de hatiye îmzekirin. Lê hemû beşên destaya bilind ne îtîlaf in. Wek hûn zanin destaya bilind ji du, sê pêkhatî ya ji çar pêkhatiyên mezin ê koalîsyonê çêbûye. Meselen yek jê Hey'a Tensîq e nimûne. Hey'a Tensîq nerîna wê cewaz û muxtelif e ji qediya kurdî û ji hebûna miletê kurd û li pêşeroja Sûriya ji a Îtîlafê. Wextê ku di Hey'a Tensîq dijî mafê gelê kurd e yan li pêşiya nerînên kurda disekine, ew Hey'a Tensîq e, ne Îtîlaf e. Em endam in ê me kutla kurdî gi anha cenabê te amaje pê kir û te pirs kir. Em 12 nûnerê ENKS'ê ne di nava Îtîlafê de, em di nav Îtîlafê de ne. Em ne di nav Hey'a Tensîq de ne. Bo vê yekê em ne mesûl in di ber gotin û helwêstê Wan otorê dinî muaredê û li ser serê wa yanî ew fesailên çekdar yek. Meselen Es'ed Zu'bî nimûne gelek cara axiftî li ser Kurda bi selbiyet. Gelek cara tiştên çewt gotine. Lê Es'ed Zu'bî ne endamê koalîsyonê ye. Min jî wê ev bigota. Te ev bigota. Di îtîlafê xwe de jî ta niha We nekariye wekû kutleya kurdî hûn daxwazên kurda çi jî bi tevahî jî yan jî ta radeyekî hûn bi cî bikin yan jî hûn bikaribin wa bihêlin ku bipejirînin wa daxwaz. Yanî ta wekû îro jî we nekariye ji bo çi yanî sedem çi ne? Keko ez te bêjim ê me. Zorbey kutelê îtîlafê û zorbey şexsiyatê nava îtîlafê de ewana îtîrafê bi mafê gelê Kurd dikin û her nerînên enkesê ê Encûmena Niştimanî derbarê Sûriya û derbarê hela qediya Kurdî li Sûriya wek dibê tebenî dikin û ew jî bi qender me dîfaê di ber de dikin. Lê anha me behsa Esad Zu'bî kir zê dîsa behsa wî bikim û me behsa Hesen Ebdulezîm jî kir û heyatên sik zê dîsa behsa wan bikim. Evane ne nav îtîlafê de ne. Karê me weko kutla Kurdî ne bi ware ye. Karê me ne bi Esad Zu'bî re ye. Esad Zu'bî temsîla nûnerayetiya fesîlekî çekdarî museleh dike. Mumkin e ecendatên wî herêmî, eqlîmî hebin. Esad Zu'bî heya do hevalê rejêmê bû û xerîcê medresa Be'sê. Nerînê wî ne wisa ne. Ê me em weko kutla Kurdî Karê me û kontaka me ne bi Esad Zu'bî re ye û ne bi Hey'a Tensîq re ye jî û ne ba Fesailê Çekdar re ye jî. Lê ez tehediya raya giştî jî dikim ku carekê Îtîlafê di helwêsteke resmî de şerê tetuluatê miletê Kurd kiribe yan şerê mafê gelê Kurd kiribe. Îtîlaf îhtîrama wê îmzê dike ku bi me re îmze kirî sala 2013 li ser wê wesîqê û rolên Endamên Kutla Kurdî her 12 endama rolekî di nav koalîsyonê de anhaka ez dibînim gelekî baş û pir li pêş e. Webî delîl zorbey kutley di nava koalîsyonê de anhaka qenaeta wa roj bi roj tê bi fîdraliyetê. Yanî berî wê wek ku em tev dizanin Sûriyek belkî tune bû di nav opozisyonê tevî de Gi îtîraf bi mafê federalî bikira. Gi îtîraf bikira gi Sûriya pêşerojê em kar di ber de bikin gi Sûriya ki lamerkezî be. Anha zorbey beşên îtîlafê, zorbey pêkhatiyê îtîlafê wekî dibêjî îmana we heye bi vî mafî. Îmana we heye gi Sûriya pêşeroj elel eqel gi ne federal bijî yanî ser lefza federaliyê mumkin hinek cara car caran xîlaf çêdibe. Lê zorbey wa beşa Îmana wan heye ku Sûriya pêşerojê Sûriyek lamerkezî be û wek em tev dizanîn jî ferqa mezin û gewre di navbera lamerkeziyetê û federaliyetê de tune. Ev aya tev de tê hesêb di bahweriya min de ji enekesê re û bi taybetî ji kutla enekesê re di nava koalîsyonê de gi kar serê çend sala bi berdewamî di nav va xelkat dikin gi dengê Kurd û qediya Kurdî şirove dikin ji hemû beşê û şexsiyatê opozisyonê re. Belê mamosta em ê berdewam bikin lê em ê biçin navberekê kin û em ê car dî vegerin. Belê temaşevanê hêja navberekê kin û em car dî vedigerin. Temaşevan hêja em ê bernama xwe berdewam bikin. Mamosta dubare tu bi xêr hatî. Mamosta enternatîv ji Koalîsyona Sûrî re ji bo Encûmena Niştîmaniya Kurdî heye û heger hebe jî çi ye enternatîv anku bedîl? Bedîl tune yê baweriya min de. Bedîlê enkesê di nava îtîlafê de ê ku nûnerayetiya Kurda bike û temsîla Kurda bike di nava îtîlafê de tune ye. Û di baweriya min de îtîlaf jî Rojeke ji roja nefikirî û plan dananîne gi bedîlekî ji enekesê re peyda bike di nava Kurd de gi ew bibe nûnerê Kurd di nava koalîsyonê de. Yanî ez hez dikim bêjim gi tefahumek heqîqî û hîç kêşe jî di navbera enkesê û di navbera beşê din î koalîsyonê de tune. Yanî kutla Kurdî di nava koalîsyonê de kutleyek hevgirtî ye di bahweriyê min de û çavdêr û muraqib zanin kutleyek muhterem e bi şahdebûna her kesekî. Yanî di dema paş de di kombûnê xwe yê dawî de wextê ku me Riyad Sêf hilbijart û me kir serokê Îtîlafê ew rolekî me wek kutla kurdî zor muhim û zor giring di wê de hebû û wek ku em tev dizanin û raya giştî jî zane gi Riyad Sêf munadilekî gewre ye û tarîxek wî gelekî wek dibê spî heye gi dostê qediya kurdî ye û dostê miletê kurdî. Yanî hînakê wextê ku Hafiz el Esed li ser hukm bû kurda car caran diçûn muzaherat dikirin li Şamê ji bo meselê îhsaê, ji bo meselê îhzamê, ji bo meselên dîtir. Riyad Sêf li pêşiya qiyadatê kurdî serkêşiya wa xwepêşandanê kurda dikir li ber deriyê Perlemana Sûrî û li ber deriyê Hikûmeta Sûrî. Riyad Sêf wek ku em tev dizanin zêdî carekê hatî destgirkirin û endamê Perlemanê Sûrî bû û wek divê hesane jî ser nema. Riyad Sêf însanekî îmana wî heqîqet bi dîmoqratiyetê tê û îmana wî bi mafê. gelanê Sûriya û hemû pêkhatiyê Sûriya tê. Bo vê yekê ême weko Kutla Kurdî di vê kombûna dawî de me rolekî gelekî muhim û giring dît û me hemû wezna xwe û giraniya xwe kir meselê de gi em Riyad Sêf bikin serok û me teva dî jî gi encamên hilbijartina çawa bûn Riyad Sêf bi fariqê dengê me bi 15 dengê Kurdî wek dibêje bi ser ket. Eger dengê me neba û nerînê me nebana û me kar di ber de nekira, bêguman mumkin e şexsiyetek şovînî meselen ya nerînê wê hinkî muxtelif biba serokê koalîsyonê û bêguman wê tehde û înîkasa wê li qediya kurdî jî wê heba. Mamosta, ez bawer im pirsgirêka kurda ne wekû kesayetî kesayetiyên opozisyonê ne. Pirsgirêka kurda li ser daxwazê kurda, cîbicîkirina daxwazên kurda di opozisyonê de ne. Yanî yanî ta niha Wekû belge we tiştek ji bo Kurda yanî pirsgirêk di vir de ye. Yanî ta wekû îro jî we wekû kutleya Kurdî koalîsyona Sûrî de tiştekî zelal ji bo daxwazê Kurda we bi cî kirine. Ev e pirs yanî pirsa min di vir de ye. Pirsa te ser seraser çava. Berî yanî wextekî dî berî çend deqeyekî dîsa pirsek nêzîka vê te rastî xwe min kir. Koalîsyon ne ew a ginhaka mafê gelê Kurd bi wa di, bi Kurda di yanî. Koalîsyon ew jî wek me opozîsyon e, muarede ye. Em tev di bi hevdu re muaredayê rejêmê ne. Ev pirs ji heqê xelkê ye wextê ku destûra Sûrî hat danîn yan melamihê Sûriya ayinde hat naskirin û Kurd tê dibê maf in, wê wextê ji heqê xelkê û ji heqê cenabê tê jî ji mafê we teva ye ku hûn me rexm bikin wek ku kutla Kurdî a di nava koalîsyonê de em îş dikin. Lê ê me baweriyê me wan e û em wa bîr dibin ku koalîsyon yanî di hemû mihetata de wê li canibê Kurd bisekine û wê îtîrafê bi mafê gelê Kurd bike û ev îmtîhana reîsî di bahweriya min de di danîna destûrê de ye. Yanî anha ême weko enekesê wek hûn tev dizanin li hemû mehafilê dewlî ku li dar dikevin ji bo çareserkirina helek siyasî ji bo dîtina helek siyasî bo mesela Sûriya em lê beşdar in û bi qewet şandê me hene li Cinêfê û şandê me dirin Asîtana û yek mehfila dewlî namîne ku ême weko enekesê em lê ne beşdar in. Yanî em bi rastî yanî xebata ku enekesê dike di ber qediya kurdî de li Sûriya di riya koalîsyona Sûriya re di riya destaya bilind re û di riya koalîsyonê re ême ez dibînim yanî gavin hinekî pîroz hatin avêtin di vê meydanê de. Berî şoreşa Sûriya û berî ku kurd bibin beşek ji şoreşê û ji muarada Sûriya ji opozisyona Sûriya Xelkê Sûriya Kurd nas nedikirin. Xelkê Sûriya yanî xelkê Şamê û xelkê Helebê û xelkê Hums û Hemayê û Sahil qediya Kurdî, miletê Kurd hînakê xelkê gelekî pêkhatiyên Sûrî pê nebihîstibûn. Nerîna min de yanî ji ber ku Kurd bûn beşekî reîsî ji Hîraka Sûrî a Sewrî, bûn beşekî reîsî ji şoreşê û nûnerên vê Hîrakê, nûnerên şoreşgêranê Kurd li Sûriya ketin nav muarada Sûrî de qediya Kurdî Hemû xelkê Sûriye anhaka pê diaxivin û berî niha me got jî yanî di xîlala muaradê re me weko nûnerên Kurd karîbû qediya xwe li mehafilê dewlî munaqeşe bikira û banya ziman. Mamosta hûn weko îtîlafê di meha bê de karê we wê çi bê? Çi li di karê we çi heye pêş de di vê mehê de? Ev meha were, ev meh bi taybetî eva îro yekê mehê em ketine meha teze. Di vê mehê civata Esîtana wek ku hat rageyandin wê li dar keve piştî çend rojekî dir. Nûnerên fesailê çekdar ê ku dostê îtîlafê ne û nêzîka îtîlafê ne dirin li wî kongrî beşdar dibin û em tev dizanin jî ku Esîtana Dibe asas. Nûnerên hêza we wê derbas. Nûnerên me jî her careke ku esîtana çêbûye em lê hazir bûne. Yanî esîtana yek û du, do û sisê em wekû enekesê lê hazir bûn. Mebesta min hêza we ya leşkerî, hêza me Hêza me yê leşkerî yanî anhaka gambên li ser guftûgo û munaqeşe bikin. Hêza me yê leşkerî heya niha mixabin em nikarin derbasî xaka Rojavayê Kurdistanê bikin ji ber ku vîtwa PYD'ê li ser heye û ê me jî Weko enekesê mesela birakujiyê ya em hêzê xwe bi zorê derbas kin gibi bi sebeb û sedemekê Derbarê birakujiyê. beşdarbûna hêza we di civînên Esîtanayê de. Civînê Esîtana hêza me yanî şert û mercê opozisyonê û şert û mercê ê ku Kongrê Esîtana li dar dixînin yanî hêzên li ser erdê îş dikin ew nûnerê wa li Esîtana hazir dibin. Ê me hêza me Pêşmergê Roj weko em tev zanin li dervî welat in. û li Herêma Kurdistana Iraqê ne, PYD ma'al esef, mixabin, qedexe dike derbasbûna wa. Eger pêşmergê me li ser erdê bana, berevaniyê di ber xaka xwe û kerameta xwe û miletê xwe dikiribana, bêguman wê nûnerê wan jî hebana di Cinêfê de jî û di Esîtana de. Lê. Ev kiryarên PYD'ê, ev men'a wa qedexekirina wa, ev hesasiyeta wa yê mezin beramber Pêşmergê Roj dihêlê ku qediya Kurdî hinekî li paş keve û dihêlê jî ku nûnerê çekdarê Kurd di va mehafilê dewlî de tune be. Di wextekî de em zanin ku mesela Sûriya anhaka bêtir meselak çekdarî ye. Yanî bi deha hêzên çekdar ê opozisyona Sûriya hene, hêzekî Kurdî çekdar heye lê PYD men'e dike û qedexe dike ku ew hêza çekdar here nav Sûriya û nikaribe Temsîla gelê Kurd bike li mehafilê ku li dar dikevin wekû Esîtana û xeyrî Esîtana. Derbarê civînên Cinêvê de, di nêrîna te de xalên sereke wê vê carê çi bin yê gengeşe were ser kirin? Xalê sereke wekû me teva dî û me temaşe kir çar selle dî mestora li Cinêfa berî a talî yanî a pêşûtir a pêşîtir wekî dibê li ser tewafuq çêbû di navbera rejêmê û di navbera Şanda koalîsyonê de ew çarsele heya nihaka nehatine guftûgokirin. Yanî tiştê ku li hemû Cinêfa, Cinêfa yekê û duduwa û siya û çara û pênca û va a şeşa jî derbas bû, tiştê ku bûye tewafuqa wehîd ku çêbûye gava ku berî pêş diçê û çûye li ser cedwel emel hinek tewafuq çêbûye ku bê munaqeşekirin û bê gengeşekirin. Ê min baweriya min de weko şexis ev cewla werê jî Ge îhtîmal heye yanî mumkin e di dorûberê 14 15 mehê li dar keve. Tiştekî wa heye pêşniyarek wa dîmistora kiribû lê heya niha tewafuq ser çênebûye. Di baweriya min de wê ew jî ti gava ber û pêş di navê jî. Yanî mesela Sûriya ka ku ez ji birayê xwe re bêjim nema şe'nê Sûriyayê ye, nema şe'nê opozisyonê û ê rejîma Sûriyayê ye û nema şe'nê Cinêfê û ê Esîtanayê jî ye. Bêtir bûye meseleyek nîvdewletî. Yanî welatên herêmî derdorê Sûriya û welatên din î gewre bi taybetî Rûsya û Amerîka heta ku tewafuqek di navbera van de çênebe, ez bê belkî wê hela siyasî li Sûriya neyê dîtin. Û wek em tevdî jî zanin yanî îdara Amerîkî taze heya niha helwêsta wê beramber Sûriya, beramber rejêmê, beramber tîrorê, beramber mafê pêkhatiyên Sûriya hinek debabiyet heye di siyaseta Donald Trump di serokê Amerîkayê taze. Heta ku ev siyaset şirove nebe û heya helwêsta Amerîka şirove nebe ji xelkê re û tewafuqek di navbera Rûsya û Amerîka û Yekitiya Ewropa diçêne ku welatê herêmî jî pîrozbayê lê nekin. Ez bê belkî Cinêf her wekî dibêje mesele hema berdewamî ye yanî ji bo ku ew tayê guftûgoyê hîwarê di navbera her du ciya de neqete îstimrariyet hebe baştir e. Anha di vê cewla werê de heger pazdeh me hêbe yan taliya me hêbe jî min ne bawer e ku tiştin îstratîcî ya mufaceat di vê daniştina bê diçê bibin. Belê mamosta, em werin li ser girtina havalên we, alîgirên Encûmena Niştîmanî ya Kurdî, her wiha rojnamevan û çalakvanên siyasî Rojavayê Kurdistan. Yanî tê zanîn rewşa Rojavayê Kurdistanê niha gelekî xirab ye, egerên kiryarên PYD'ê li dijî we. Derbarê girtiya de hûn wekû kutleya Kurdî di Îtîlafa Sûrî de tevlî Dîtinên we ji balyozxaneyên dewletên Rojava re yan ji aliyên fermî yên dewletên Rojava de lê ta niha ti daxuyaniyek ji wan aliya derbarê van girtiya rewşa Rojavayê Kurdistanê ti ti daxuyaniyek nehatiye belavkirin. Ev tê çi wate yanî ji bo çi yanî nehatiye kirin heta niha? Ev bêtir bi wan welatan girêdayî ye ê ku em wa dibînin. Ê me li her civatek xwe bi balyozxana re û bi endamên perlemanatê dewletê alemê re û bi şandên hikûmî re ê ku em dirin ba wa weko şandên koalîsyonê ya eg ew tên serdana me dikin li baregaya me li Stenbolê a koalîsyonê em Mesela girtiyê xwe û mesela kiryarên PYD'ê gitîni serê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî pêkhatiyên encûmenê em hemî dikin ber destê xelkê di û em şirove dikin. Lê weke em tev dizanin anhaka mesela PYD'ê û mesela Hêzên Sûriya Dîmokrat û mesela azadkirina Reqa Meseleyek hesas e. Xerb bi giştî û Amerîka bi taybetî li ser serê we anhaka têkilîdar in yanî bi Hêzên Sûriya Demokrat re û bi talî bi PYD'ê re. Em zêdî carekê bi dehê cara mumkin e me ji Amerîkan re gotî civatek ez lê hazir û deng hatîm û min jî car car rast ketime ser xetê me munaqeşe kirî bi wan re ser mesela têkilî we bi PYD'ê re û çima nikarin fişarê li PYD'ê bikin ji bo van kiryara bisekinînin, biwestînin. Ê wa ew tim dibêjin gi pêwendiyê wa bi PYD'ê re pêwendîn tektîkî ne û demkî ne. Heta ku karibin qedayê li DAIŞ bikin ya wek dibê elel eqel Reqa rizgar bikin. Lê bi dû wê dê mumkin e tiştin di çê bibin yanî. Ême me texsîrî nekirî weko kutla Îtîlafê di nava kutla Kurdî di nava koalîsyonê de a ankesê a Encûmena Niştimanî Kurdî ge em dengê girtiyên xwe, dengê xelkê xwe, rewşa miletê xwe bi giştî, kiryarên çewt go PYDê dike beramber encûmenê û beramber baregayên encûmenê ge talan dike, ge hemaşe me dike û ew dike. Van denga teva em digihînin hemû welatên cîhanê û ez belkî tiştekî veşartî tune yanî tiştê ku PYD dike di riya me re û di riya xeyrî me re jî digihê welatên cîhanê. Lê ew xelkana wek berîn ha min got ez carek di tekîd dikim hemû welatên cîhanê ew bercewendiyê wa anha û nerînê wa Hema Xerb bi şiklek am wê çawa karibe qedayê li DAIŞ bike û wek ku em tev dizanîn jî Hêzên Sûriya Demokrat Qesed wek dibêje muxlis in û sadiq in ji Xerbê ro ji Emerîka re giherin li Reqayê û li Dêrizorê û li her şûnekê ku ji wan bê xwestin şerê DAIŞ bikin û şerê tîrorê bikin lê mixabin bê muqabil bê muqabil gi tiştekî bi dest xwe xînin ya peymanekê bi Emerîkana re Mujtemeyê Dewlê re îmze bikin Bo mafê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Belê mamosta gelek spas ji bo va şîroveyên te. Belê temaşevanê hêja em gihan dawiya xeleka xwe bimînin di xêr û xweşiyê de.